Vê sibehê gulê sû şiyar bûbû. Berê xwe da destşoyê, dev û çavê xwe şûşt, rakir pêşgîra xwe, dest û çavên xwe ziwa kir û ber bi odeya xwe ve meşiya. Dema ku perdeya şibaka xwe vekir, bala xwe dayê ku baran dibare. Baraneke gelekî xweş, weke porê keçikan diherike erdê. Gulê dema ku li dara ber deriyê wan ya tuyê mêze kir, dilopên baranê ji pelên dara tuyê jî diherikîn. Lê li ser guliyê dara tuyê sê çivîk hebûn û şil bûbûn. Li aliyê dinê jî sê pisîk û kûçikek xwedabûn ber dîwarekê û li benda seknan dina baranê bûn. Xwe quncifan dibûn hev û bêdeng bêdeng sekinî bûn. Gulê gelek berwan ket. Dema halê wan dî xemgîn bûbû. Gelo mala wan tune ye? Gelo niha li wan sar e? Gelo birçîn e? Gelek pirsên wisa ji xwe kir. Got lazim e em însan alîkariya wan ajalan bikin. Baran, ber, serma, seqem heke hebe lazim e em wan jî bifikirin. Ajal dostê însanan e. Gulê bi lez û bez çû li deriyê odeya dayika xwe xist. Dayê can. Dayika Gulê bi dengê wê şiyar bû. Keremke Gulê can, tiştek dixwazî vê sibehê. Belê dayê, kara be pêdiviya min bi alîkariya te heye. Başê keça min, tu here odeya xwe va ez têm. Demek şûnda Gulê û dayika xwe li odeya Gulê sohbetê dikirin. Dayê gelek ajal hene û li derve niha li ber baranê ne. Mala wan tune ye gelo. Şil dibin, nexweş dikevin. Ew dostên me ne, em çima alîkariya wan nakin? Dayika Gulê got, rast e keça mina jîr û zana. Lazim e em alîkariya wan bikin. Bila bavê te şiyar bibe, em ê wî jî tevlî xwe bikin ka em dikarin çawa alîkariya ajalan bikin. Pir dem derbas nebûbû helbet. Baran sekinî bû. Roj derketibû, bêhneke xweş bela bûbû li derdor. Gulê, bavê xwe û dayika xwe li nava baxçe bûn. Ji texteyan hêlînan çê dikirin. Bi gelek daran ve daleqandin. Li çend cihên baxçe jî xanîkên piçûk yên ji texte danîn. Li binê gelek daran, qutîkên avê û xwarinê jî bi cih kirin. Gulê nanek ji malê anî, hûr hûr kir û xiste qutîkên xwarinê da ku pisîk birçî bibin, werin û bixwin. Demek şûnda Gulê hate odeya xwe, şibaka xwe vekir û li nava baxçe mêze kir. Çivîkan xwe xistibûn hêlîna ku wan amade kiribû. Pisîk jî di xanîkên piçûk yên ku li binê daran danîbûn de xwarin dixwarin. Kûçek ketibûn xanîkê xwe. Hemû ajalan li Gulê dinhêrtin û jê re dikeniyan û jê re spasiyê xwe gotin. Divê em ji ajalan hez bikin newsa zarokno. Hadê bi xatirê we bimînin di xweşiyê de.